Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden kamilin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve men tebi'ahum bi ihsan ila yevmiddin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gel xuşk birayê ezîz bernama me ke nû dîsa pêşberwena ji Qur'ana pîroz dîsa ayetê Rabbê xwe ji hevdû re dixwînin ji bo ku ders û îbreta em ji xwe re jê bistînin. Rabbê me Celle Celaluhu dibêjê Elem tera ilellezîne xeracû min diyarihim ve hum ulûfun hazeral mewt Ma te nedît ew kesê ku ji memleketê xwe, ji vatanê xwe, ji welatê xwe derketin û digel hijmara we bi hezara bû ji tirsa mirinê. Li gora rîvayeta Pêxemberê Benî Îsraîl emrî Îsraîliya kir, emrî Yahûdiya kir ku derkevne cîhadê di riya Xuda de herbê bikin, kelîma Xuda bilind bikin, dînê Xuda hakim bikin, ehlê fesadê jî bişkînin, fesadiya wana bisekinînin. Lê belê tirsiyan û gotin nederketine herbê û ji tirsa herbê jî reviyan ji welatê xwe ji memleketê xwe. Yan jî nexweşîn der û dora we hebûn ji tirsa mirinê ji welatê xwe reviyan. Pêxemberê we ji wa re got em derkevin herbê û ewana derneketin û hijmarê wana jî bi hezara bûn û zan kirin ku birevin wê ji mirinê xelas bin. Yanî carna jî gelek cara insan xir û cengê elametê mirinê dibînê, sebebê mirinê dibînê û ji bonî ku nemirê xwe ji tiştê wilo dûr dike. Wana jî ji xwe re gotin ku em hene herba dijmin neyar em bi ware herbê bikin wê me bikujin em jî em ê bimirin. Nexwe ji bo ku em neçine herbê em ji vî welatê xwe derkevin birevin herin da ku em newine kuştin. Ji tirsa mirinê ji welatê xwe derketin. Çiqa pêxemberê wana teşwîqa wana bal mucadelê vekir, bal cîhadê vekir, wana bêhtir xwe dûr kirin û reviyan. Rabbê me jî Celle Celaluhu ji bi vê îstîfhamê meqsed ku em bimênin ecêmayî û dejbûyî bêhtir em guhê xwe bidin. Teşwîqa me, teşwîqa me dike bal guhdariyê ve. Yanî ma te nedît, we nedît ey mumino, ey ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam ew kesên ku xebera wana ji ware ji we re nehat, guhê xwe bidine xebera wa ji ware bin ji bo hûn jî ji xwe re dersekî ji wêna bistînin, hûn bi heqî lê guhdarî bikin, de ji bo hûn jî weke wan hereket nekin. Yanî piştî ku pêxemberê wana emrê Xuda ji wa re got, got wa dijmin li filan derê ye werin em hene mucadele û cîhadê bi wa re bikin û dînê Xuda hakim bikin û van mufsida jî bişkînin, wana ev çûna cîhadê, ev xebat û mucadele hinekê sebebê mirinê ji xwe re dîtin. Gotin ku em herin em ê wene kuştin em ê bimirin. Ew bû ji welatê xwe reviyan terk kirin ji bo ku nemirin ji mirinê xelas bin. فقال لهم الله موتوا ثم احياهم رب عالمي جل جلاله پشتی وانا رەڤیان ji tirsa herbê ji tirsa kuştinê ji tirsa mirinê reviyan welatê xwe terk kirin Rabbê me Celle Celaluhu ji wa re got feqale lehumullahu mutu Xuda ji wa re got bimirin Hûn ji mirinê direvin, ji bo ku neçine cîhadê hûn direvin ji vî memleketê hinekê, hûn bi emê wene kuştin, ha ew mirina ku hûn jê ditirsin ne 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 ji bonî herbê tenê ye. Xuda emrî wa kir, gote wa got bimirin, hemû kes jî mirin. Malûm e yekî yani Xuda Azze ve Celle wextî ku emrî mirinê bikê, ji kî re emir kiribê yekî ku ji wê xilas bibê tune ye. Ji ber wî Xuda Azze ve Celle wextê emrî wa kir got bimirin tem mirin. Sümme ehyahum paşî ew careke dî sax kirin. Gora rîvayeta dibê ev 80,000 bû. 80,000 qewmekî 80,000 bû jimara wa. 76,000 ji wana reviyan. Yan jî reviyan ew qewm tev reviya. Xuda Ezze we Celle emrî wa kir ku bimirin. Piştî ku Xuda Ezze we Celle emrî wa kir ku bimirin tev mirin. Heşt roja dibê wilo mirî man. Paşî Rabbê me Celle Celaluhu ew sax kirin. Peyxemberê wa dua kir. Rabbê Alemê jî carekî tirkê ew sax kirin û di wê saxbûna xwe de jî demekî dewam kir. Demekî dewam kirin ser heyatê man. İnna Allaha lezu fadlin alen nasi welakinne ektheren nasi la yeşkurun. Xuda Azze ve Celle muheqqeq kî xwediyê fazîletê ye li ser insana. Xuda pir fadl û kerem insana kiriye. Lakin ekserê insana ji vê nakê bêxeber e û şikur nake ji Rabbê xwe re. Yanî Xuda Azze ve Celle emrî wan kir bi cîhadê ji bo ku de fitnê bitefînin, edaletê hakim bikin. Dema ku herne cîhadê mucadelê bikin, dijminê xwe wê bişkînin bi alîkariya Xuda wê hem canê xwe, namûsê xwe, malê xwe, welatê xwe muhafaze bikin, wê dînê Xuda muhafaze bikin, bi edalet heyatekî pev re dewam bikin. Wextî ku neçin, dijminê li wana musallat bê, Wê van tişta teva ji wana bistînin û ew jî li gora xwe ji xwe re tedbîrek standin, gotin em hene herbê em ê we nekuştin, naxwe ji bo em hinekî dî li heyatê bîn em birevin. Halbûkî rev feyda revê ji ecel re tune ye. Ger Xuda Ezze we Celle ecel tayîn kiribê, ji hemû mexlûqê xwe re ecelek tayîn kiriye, ne mumkun e însan birevê yan jî bi tedbîreke dî karibê ji vî ecelî xelas bibê. Madem kî heqîqet wilo ye, wî çaxî ji dêla ku mirovê ji mirinê bitirsê, mirov ji Rabbê mirinê, ji Rabbê kaînatê, Rabbê alê mirov bitirsê, ebdîtiyê jê re bikê û madem kî kar û zerar tev bûye, mirov ji kar û zerarê kesekî yî tirkê netirsê û keyfxweş nebê û mirov teslîmî wî nabibê. Ew ê ê me muhafaze bike, ew ê ê ku feyde bidê me, ew ê ê ku kar bidê me, ew ê ê ku zarê bidê me ew e. Ê nexwe mirov nikarê ji ecelê Xuda, ji emrê Xuda birevê, xwe bavêjê ber himêz û muhafaza tiştekî tir kê. Ê ku ji Xuda bitirsê û bixwazê birevê wê dise xwe bavêjê ber muhafaza Xuda Ezze we Celle. Vana ka wextê ku reviyan gotin zen kirin ku wê sax bimênin li heyatê, Rabbê Alemê di rê de tem mirandin. Ew mirina ew qejê di reviyan di rê de leqayî wana bû. Carna mirov Ji mirinê mirov dibê mirov direvê, halbûkî mirina mirov cîkî diyê mirov berê xwe daye wê derê mirov diçê bal mirina xwe, bal ecelê xwe ve. Ji bo wê ne rev, tirs feyde nadê ecelê. Ecelê însan texîr nake, umrê însan dirêj nake. Xuda Ezze we Celle çi umr tayîn kiriye, çi ecel tayîn kiriye ew e. Ne berî wê ne piştî wê tiştekî tirkê nabe. Xuda Ezze we Celle muheqeq kî Di vê mesela hinekê de ku mirandin û careke dî sax kirin, di vir de jî fedlek li wan insana kir û fedl alemê tev kiriye. Xuda Ezze we Celle li ser temamê insana fedl kiriye. Em kirine insan ev fedleke daye me, eqil daye me ev fedleke, nîmetê ku dane me ev fedla wî ye. Dî ji me re rê kiriye ev fedla wî ye ser me, peyxember ji me re rê kirine fedla wî ye ser me. Yanî Xuda Ezze we Celle bê ji me fedl me kirine. Xuda di muqabilê van fedla de jî xwazê ku em şukrê wî bikin. Xwediyê fedlê em nas bikin, şukrê wî bikin, ebdîtiyê jê re bikin, wî nas bikin û emr û nehyê wî li gora wa heyatekî bimeşînin û ji bo dînê wî hakim bê xebat û mucadelekî bikin. Ew ê dema wextê ku yekî qencî li mirov kir û em jî di muqabilê wê qencî de şukrê wî nekin em bûne nankor. Wextê em bibine nankor Wî çaxî jî em dibine musteheqê îtabê, em dibine musteheqê cezayê. Êdî ê ku Xuda Ezze we Celle jî dibê, Xuda muheqeq fadl û kerem, xwediyê fadîletê ye li ser insana, fadl insana kiriye, lakin ekserê insana şukrê Xuda nakin, vê û fadl û kerema Xuda ji bîr dikin, berê xwe dine rêçiyê şeş û şaş û xelet. Xuda Ezze we Celle ev qa nîmetê hew xweşiyê hedane me insana, Em rabin jê re ebdîtiyê nekin û berê xwe bidine rêç nedî wî çaxê Xweda muhafize bikin berê xwe daye rêça şeytan û şeytan jî ti qencî li me nekiriye. Şeytan dijminê me ye dixwaze me ji rê bêxê em rabin êdî berê xwe bidine riya wî di riya wî de bimeşin ev tiştekî hem nankorî ye hem tiştekî ji aqila jî. Dûr e. Ve qatîlû fî sebîlillah. Di riya Xweda de qîtalê bikin, herbê bikin. Yanî ey ummeta Muhammed aleyhissalatu vesselam, hûn weke wan wanê Benî Îsraîl ku peyxemberê we ji wa re got ku Xweda emrî we dike rabin ji bo dînê Xweda mucadelekî bikin û rab ew jî ji tirsa mirinê reviyan û Xweda jî paşî ev felaketa hinê bi serê wa re anî. Hûn weke wana nekin, hûn ji xwe re eql û hêbedekî ji wana bistînin, hûn ne weke wa bin. Hûn muheqeq di riya Xweda Ezze we Celle de Qîtalê bikin, mucadelê bikin, herbê bikin ji bo îlahê kelîmetullah, ji bo kelîma Xuda bilind bibe, hakim be. Ne ji bo xenîmetê, ne ji bo meznatiyê, ne ji bonî ku win xwe mutmeîn pê bikin. Na, ji bonî ku dînê Xuda hakim bibe, edalet hakim bibe, zulm rabe, fitne rabe. Ji bo vê mucadelê û cîhadê bikin. Ji bo fitne û fesadî bişkihê şûna wê. Qencî, edalet, hakim bê ser insana, win mucadelê bikin. We'lemû û bizanibin ennellahe semî'un alîm, Allah azze we celle her tiştî seh dike û bi her tiştî jî dizane. Yanî win çi bikin, win çi xeber bidin, win çi bêjin hem Xuda seh dike hem jî Xuda bi niyetê we, bi halê we, bi îşê we, bi her tiştê we dizane. Ji ber kesî nebêjin em ê eybiyê xwe veşêrin ji Xuda Ezze we Celle. Zan nekin ku niyetê we Xuda pê nizanê. Ji ber wê ji bo Xuda, ji bo Xuda bi taqwa, bi îxlas di riya Xuda de cîhadê bikin, ne di rêçneyê Tirkiyê de, ne di rêça rêçê batil de, ne di rêçê esabiyetê de, ne di rêçê kufr û şirkê de, ne di rêçê zulmê de. Di riya Allah Ezze we Celle de cîhadê bikin. Di riya Xuda ez cîhada di riya Xuda de, herba di riya Xuda de ji bo edaletê ye, ji bo kelîma Xwedê hakim bê, ji bo şerîeta Xwedê hakim bê û azadiya her kesî bi dînê Xuda ye, bi şerîeta Xuda ye û hiqûqê hemû mexlûqa jî di şerîeta Xuda de hatiye tayînkirin û û sinirek sinir û sînor jê re hatiye dan. Ger em insan careke dî lê bizîvirin, nav xwe de hakim bikin, em ê her yek ji me wê bigihîjî hiqûqê xwe û wê neheqiyê li hevalê xwe nekê, wê heddê xwe de bisekinê û zulmê li kesekî dî nakê. Sebebê îro fitne û fesadiyê îro ji bo mumina mislimana Ev ferza cîhadê qîtalê bi cî neanîn yan jî ê ku kirin jî bi zulmîtî kirin, ji heddê xwe derketin, ji bo wî tişt nedî kirin, ji ber wê ev fitnanekî, ev fesadiyanekî kete nav ehlê îmanê de. Careke dî misliman muhtac in ku li hevdu bizîvirin, bibine bira jevra, Hez hevdu bikin, bi edalet bi rê de bimeşin û ji bo dînê Xuda careke dî li van erdê hinekî û li temamê dinyayê hakim bibe, mucadelekî bikin. Wî çaxî misliman jî, mu'min jî wê bibine ehlê xelasiyê, wê însanê dî jî ji gelek xerabiya muhafaze bikin, ji zulmê, ji fitnê muhafaze bikin. Xelasiya me teva bi dînê Xuda ye, bi îslamê ye, bi heyateke îslamî, bi exlaqekî Muhemmedî aleyhîsselatu wesselam e. Men zellezî yuqridullaha qardan hesena Kî ye ew ê ku deynekî bidê Xuda bi deynekî qenc? Xuda Ezze we Celle beriya ji îhtiyacî. Mirov deyne deyna didê wî yê ku îhtiyaciya wî heye. Kaînat tev ya Xuda Ezze we Celle ye. Rabbê Alemê ne muhtacê ne muhtacê kesekî ye ku rabê deyn ciwab xwazê. Lê belê Xuda Ezze we Celle dixwazî ku mumin di rêçê xêrê de ji bo riza Xuda Ezze we Celle mal înfaq bike. Rabbê me jî gazî me insana dike, me Müslümana dike, gelo Kî ye ew ê ku malê xwe înfaq bike û xerc bike di riya Xuda de bi şeklekî xweşik û delal û ji bonî kelîma Xuda bilind bibe di rêçê cîhadê de, di rêçê îslaha însana de malê xwe bike? Kî ye? Rebbê Alemê Celle Celaluhu vê înfaqa ku di rêçê xêr û başiyê de ku misliman bidin weke ku deynekî dabine Xuda Ezze we Celle. Çawa mirov tiştekî deyn didê yekî paşî didê mirov, eynen weke vê jî ger win divê di malê xwe di riya Xuda de înfaq bikin, di rê çê xêrê de înfaq bikin, ji bo îslaha neslê misilmana win înfaq bikin, ji bo nê derê xêr û baş wene ava kirin û. Însan, Misliman herin ji xwe re jê îstîfadê bînin û li malê xwe înfaq bikin weke ku we deynek dabê Allah Azze we Celle. Yanî muheqeq Allah Azze we Celle vî tiştê we di riya wî de înfaq kirî weke deynekî qebûl dike û muheqeq pêşberî wî de jî vî tiştê ku we di riya wî de daye qet qet didê we. Dema ku hûn vêna bikin feyudaifehu lehu Ad'afen kesîra. Wê qet qet vî deynê hinekê îadeyî wî bikê bidiyê de. Yanî eger em Misliman di riya Allah Azze we Celle de înfaqekî bikin, xêrekî bikin, ji bo dînê Xuda hakim bibe, ji bonî dînê Xuda werê naskirin, ji bo zarokê Mislimana bihînî dînê Xuda bibin, ji bonî însan bikevine sulh û xweşiyê de, ji bonî Quran werê naskirin û fehmkirin û xwendin, ji bonî heyata Îslamê bibê heyat ji însana re, ê ku di vê oxirahnekê de malê xwe ji boyî riza Xuda, ji boyî kelîma Xuda bilind bibê înfaq kiribê, ewîna deyneke daye Xuda Ezze we Celle, deynekî hesene ye, qerdekî hesene ye. Xuda Ezze we Celle jî wê di muqabilê wê de qet qet mukafat bide. Hem li wê li dinyayê belkî tiştna bêhtir jî bidiyê de lê xaseten li axîretê wê qet qet xêra wî bidê, ji wî malî gelekî bêhtir wê mukafat û sewabê bidiyê de. Û ev deynekî wil we ku winda nabê. Yekî wil we Allah Ezze we Celle wextê ku însanekî, ebdekî wî ji bo riza wî tiştek kiribe muheqeq mukafatî wî diyê de. Ama vî mukafat jî bêhtir û qetqettir diyê de. Wallahu yaqbidu we yebsutu we îleyhî turcaûn. Allah Ezze we Celle teng dikê rizqa û fereh dikê. Yanî bixwazê Bixwazê kî bixwazê wê rizqê wî fereh bikê, wê dinyayê de pir nîmeta bidê de û bixwazê jî wê rizqê hineka jî teng bikê. Kesek nikare vî hesabê hinekê ji Xuda pirs bike. Ê ku ferehiyê jî didê insana ew e, ê ku tengasiyê jî didê insana ew e di vê noxtaneyê de. Ji ber wê ne netirsin, nebêjin ku em di riya Xuda de tiştekî bidin em ê feqîr bin. Şeytan va tirsê hinekê didê me insana. Hûn di riya Xuda de înfaqkî bikin hûn ê feqîr bin. Hûn ê malî bidin hûn ê birçî bimînin. Ev ewhamê şeytanî ne. Şeytan dixwaze bi van wehmê hinekê me ji rê bêxê, me ji riya Xuda dûr bike. Rabbê me ji me re dibêje, Ger hûn bidin, zan nekin ku rizqê wê kêm be. Ê ku rizq teng jî dike, fereh jî dike Xuda Ezze we Celle ye. Ji ber wê ne tengbûna rizq û zêdebûna rizq ne ne bi wê înfaqa hûn dikin. Ne ku hûn ji bo înfaq dikin rizqê we kêm dibe. Ger hûn bidine Xuda, Xuda Ezze we Celle wê qet qet mukafatê we bide we. Û rizqê we jî ku bixwaze wê fereh bike û ku win nedin jî, zan nekin ku wilo win ê zengîn bimînin, Xuda bixwaze dîsa wê vî rizqê nekê li we teng bike, we îleyhî turcaûn û vegera we jî bal wî ve, yanî win ê we ne vegerandin bal Xuda ve. Dawiya heyatê de win ê te bimirin, win ê hene huzûra wî, wê mukafatê qenca bide we, ew ê ku di riya wî de înfaq kirine, îbadet kirine, mucadele kirine, cîhad kirine, qîtal kirine, herb kirine ji bo dînê Xuda hakim bikin, Xuda Ezze we Celle mukafatê wan a zêdebûn jî bide we û ê ku xirabî kirine, nebaşî jî kirine wê dîsa vegerine bal Xuda, Xuda wê cezayê wan bide we, hesab ji wan pirs bike, ezab bide wan a. Rabbê Alemê me bigernê ji we muminê ku her demî di riya Rabbê xwe de dimeşin û di riya Xuda de hem xebat û mucadele û cîhadê dikin, û hem jî înfaqê dikin ji bo riza Xuda, ji bo ku dînê Xuda hakim bibe û ji bonî qencî hakim bibe û ji bo neslê mislimana qenc û baş bibin. Em hatin dawiya bernama xwe, heta bername kedî bimênin xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Esselamu aleykum wa rahmetullahi wa berekatuh.